الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan rûne ezîm el pêş me ne. Pêxember aleyhî selatû weselam tê de ji to îbadet dikir. Çi gerek e em bikin? Di 10 çûn, em kê dehê talê kevine. Kêmayî me kê hebûn em xwe pêdin va taliya ye. Le'enno dibe dest me nekevê derbeke dinê gelê misilmanan. Xwedê goyê hene dixwazin gunê xwe af bibin. Xwedê Tealan dixwaze gunê îbadê xwe jî af bike. Werin mistahile xwe layiqe afê Xwedê Tealan bikin. Xwe layiqe rehmê Xwedê Tealan bikin va rûyê me'lûme ku kê deşe me kê mîvanê me ku kê herê gelê misilmanan. Leyletul Qedr Şevê Leyletul Qedr Çi gerek e em bikin? Çi diayê gerek e em tê de bikin? Gulcem Pêxember aleyhî selatu weselam me hot kê. Xwedê Teala di Qur'anê dibêje Inna enzelnahu fî leyletil qedr Me Qur'an daxist şevê leyletil qedr rê leyletil qedr qedr û qîmetek dayê sebê xatirê Qur'an li eno tê de daket. Dixwaze qedr û qîmeteke xwe çêbe wê va riyan da hacê hebe zêde dean, nimî, tesbîh çi zeste derket bike. Deşe telefonêke, deşe televîzyonêke, deşe şorêke. Xwe layiqe rehmê Xwedê Teala bike. Inna enzelnahu fî leyletil qedr. Me Qur'an daxiste leyletil qedr da daxiste ser Hebîbê xwe Muhammed aleyhî selatu weselam. Xwedê Teala me re dibêje Inna enzelnahu fî leyletin mubareke di ayeteke dinê. Li şeveke mubareke, şeveke bi rehmet e, şeveke sekînet e, şeveke rehm û bereketê re dakeve dinyayê gelê misilmanan. Qur'an û rûcî tê re daket. Him Qur'an şefaetê ji te re dike, him rûcî bira şefaetê li cem Xwedê Teala ji te re bike. Em her re mala Pêxember aleyhî selatu weselam. Ji to tê de dikir va dehê talê de. Îbadet ji to dikirin û ewî ku Xwedê Teala gunê wî gişkî af kirine gelê misilmanan. Ê bînê me lazim çi bikin? Aîşe Ummul Mumînîn radiyallahu anha dibê Xwedê jê razî bê dibê îza dexele el-eşr şedde mi'zereh ve ehya leyleh ve eyqaza ehleh. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê ku dehê talê diketinêkê binî em bêjin xwe dişidan di îbadetê de û deng li malê xwe dikir zarê xwe û pîrê xwe û şevê jî îbadet derbas dikir gelê misilman û digiriya pêxemberê me aleyhî selatu weselam me eno Xwedê Teala gunê wî gişkî af kirine gelê misilmanan û viqas îbadet dikir û yê bînê me jî raketîne haca îbadetê tine dixwaze Xwedê Teala gunê wan af bike. Te'b gerek e gelê misilmanan. Lazim tu tişkey karekî bikî heta Xwedê Teala gunê te af bike. Tişkî xwe bite'bîne. Bira nigê te tişkî bêşin. Bira canî te tişkî bêşe. Le'enno cennete nê qolayê gelê misilmanan. Va rûyê me'lûm da bira tiştek ser me ra derbas nebin gelê misilmanan. Va sünneta Pêxember aleyhî selatu weselam ku va dehê talî da dikirin, Pêxember aleyhî selatu weselam dî men qame leyletel qedr îmanen we ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme mîn zenbih. Tu şev rabûyî. Ya Rabbî va dehê talî da tişkî zû rabe. Zû rabe berî sihûram saeteke saet nîvekê Qur'anê tê de bixwîne, tesbîhan bike, îstîxfarê bike. Xwedê Teala wek gunê te af bike. Di va dehê talê de rabî. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê iltemîsûha fî eşril ewaxirî min Ramadan dehê talê de di ferê de ne gelê misilman rûyê ferê de di wan de zêde be. Ê dixwaze ku pêge lazim va dehê talê de gişkî rabe. Di hey rabê siûrane zû rabe tê de dua xwe bike. Tê de Qur'anê bixwîne. Îstîxfarê bike ji Rebbî xwe bixwaz cenneta wî le'no rehmê wî ji gî bîtire gelê misilmanan. Em çi duayê di Leyletel Qedr de bikin? Va dua me hût ke Ummul Mu'minîn Aîşe ji Pêxember aleyhî selatu weselam pirs kir. Got ya Resûlallah got ez bi wê şevê gim ez çi duayê bikim? Bêje Allahümme inneke afûn tuhibbul afa fe'fu annî ya Rabbî tî afkarî. Af şanê te ne ya Rabbî. Kêmayên min e pir in ya Rabbî tu min af kî ya Rabbî. Gunê min gişkî af kî ya Rabbî. Ya Rabbî kêmayên min e pir in tu gunê min af dikî ya Rabbî. Allahümme inneke efûn tuhibbul efwe fe'fu ennî. Vê dayê însan pir bêje va royê melûm va dehê talê da gelê misilmanan. Va şeveke melûm e di dehê talê de bi qedr û qîmet e. Bira dest me nerê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dê va meheke melûm e. Roke tê de bi qedr û qîmet e. Ku kî mehrûm e ewî ku we şevê ranebe ewî mehrûm e. Ewî ku va xêra hinek jê nestende ewî mehrûm e. Wextê ku va mehê merhemet, va mehê şeytan gihatine girêdan e, va mehê qapî cinetê gişkî vebûne, qapî cehenimê gişkî hatine girtine. Ku gunê te af nemin kê kî çaxa af vê gelê misilman. Rehm di vê mehê de te xwe layiqe rehmê Xwedê Teala nekir kê kî çax bikî gelê misilman. Ser Leyletul Qedr dibî Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehr. Ji hezar mehî xêrtir e, 83 salan û tiştekî, imreke gelê misilmanan. Çi mesetê, çi qisetê vaye? Pêxember eleyhî selatû weselam me re dibêje, Yekî Benî Îsraîl hebû, hezar mehî cil li xwe kirin heresî dikir, sebî rizabûnê Xwedê Tealan, Subhanallah sahabî ecêb mayî man. Xwedê Teala kerametek da ummeta Muhammed aleyhi salatu weselam ku Leyletul Qedr şevê Leyletul Qedr roke di wê şevê rabî ke eno te 83 salan rabîye. Emreke gelê misilmanan. Emreke Xwedê hane rehmê dixwazin, cinnetê dixwazin, mexfîretê dixwazin. Va meha mexfîretê meha rehmê ye gelê misilmanan. Divê melaîke Tenzilul melaîketu werruhu fîha biîznî rabbihim min kullî emr selamun hiye hetta matla'il fecr. Melaîkê Leyletil Qedr divê dadkevine erdê ekseru min ededil hesa nêne jimartin gelê misilmanan. Wiqasa sekînet, wiqasa merhemet, wiqasa rehm û bereket. Ser ummeta Muhammed da eleyhi selatu weselam. Viqas qedr û qîmet gelê misilmanan, viqas keramet, viqas rehmet ku Xwedê dayî ummeta merhemetê ummeta Muhammed eleyhi selatu weselam lazim va royê melûm ser me ra derbas nebin gelê misilmanan. Kêmayê me gişkî hene, gunê me gişkan hene, em lazim tişkî xwe biteebînin ku pê Xwedê Teala gunî me af bike. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.